Rojavayê Kurdistanê bi xwezaya xwe û bi gundê xwe tê nasîn ku her gundek dîrokek e û em bêjin her gundek pênaseya kesên ku li vir jiyan kirine. Îro jî Akîpa Dirbêsiyê FM berê xwe daye gundê Himêdiyê. Yek ku dûrî navçeya Dirbêsiyê derdora 30 kîlometr rojavayî wê dikeve. Îro em ê dîroka vî gundî nas bikin û bi we re parvekin. Bi me re bin. Merhaba ji te re Yadê. Ahlen sehlen. Çawa yê? Sax be. Çi halê te ye? Walla baş in. Hûn çawan û rehet? Baş in, sax be. Hema hûn baş bin. Em dikarin te nas bikin. Navê te? Navê min Eyşo. Eyşo ya Eyşê? Navê min ê heqîqî Şeha ye. Şeha ye. Ê çima te got Eyşo? Yanî wilo ji te re dibêjin Eyşo hem. Ji berê de ya. Walla pîkengî bi rodayî a radyo derdiket kalkê min navê min kir Eyşana Elî. Yanî di radyo de yek derdiket distra Eyşeşan. Û uca kalkê min çûkanî ji mir got û. Kalkê te qey ji dengê Eyşeşan pir hez dike. Dengê te jî wekî Eyşeşan xweş ya na? Na walla. Wî ji werê ba min dikir uca navê min ma ev werê. Emrê te çiqas e yadê? Xwedê pênc ser pêncî reîs. Maşallah emir dirêj bê. Tu ji ku derê yî bi eslê xwe? Eslê min Silam eleykum. Bavê min Hecî Dawud e, birê min Mala Ehmedê Hecî Dawud. Silam. Tu penêr dikelênê? Bûyî wextê penêr yanî. Penêrê îsal çawa ye? Ma Xwedê îsal çikek çayira me hebû ew jî baş bû. Penêr îsal tune yî wey. Wallah. Yanî pezê we yê malê heye? Ne du heb ê malê hene. Me giş firotin ne du heb mane. Em bêjin salê hûn çend kîlo penêr ji xwe re dihlênin ji bo mûnetê xwe yê malê? Bi Xwedê hema tu karibî heya em deh çar pênc bîdona ji vana şeşa hefta heştan birtî. Û her bîdonek jî 5 kîlowan tê. 5 kîlo ye. Têra kufletê malê dike? Ê kufletê me heqa tune lawkê me li Hisiçayê em jêr dişînin. Merivê me hebe em ji wan dişînin. Saeta we xweş be. Belê. Yadê ka ji min behsê bikun penêr çawa çêdikin? Bi Xwedê em ê bikelînin û em ê têxin qetirmîza û em ê ja pişt re em ê awa dernixûn bikin heya bicemidê ew avayî vala dibê û ja pişt re em ê sûravka xwe çêkin û ja bicemidê em ê ja ber ra serdin û em ê derê. Û çend roja penêr mere dixwê dihilênê berî mere bikelênê? Hema çoxtê bixwitê bixwe. Ne, te dî penêr destpêkê dixin xwê. Çend roja di xwê de dihêlin? 10 riya dimînî, 20 riya kar dimînî wer ê hindik be. Û penêr dema hûn çêdikin hûn dermanekî dixin nav de ne? Piştre dikin parzû? Em dixin parzûn û em derman davênê û dixin li hev dixin û dixin parzûn û tarî. Ana hûn li gor xwe hindik çêdikin lê berê we pir çêdikir ne wilo? Pir çêdikir ana em li gor xwe hindikî çêdikin. Û rûnê erebî wan jî hûn digirin nê vişk hûn çê dikin. Ez salê çûm veya 4 kîlo çêkir. Û çêkirina rûn jî wek penêr wan çawa ye? Xwedê hebkî zehmet pişta min dêşê bi xesalê çê dikim bûz cêr lazim e. Yanî em bêjin mesela hûn te got 4 kîlo ew 4 kîlo têra kufletekî dike? Hema werê li ber çayê dixwin. Hûn dimsê wan li hîzê xwe dikin yan na? Hingiv pêr dixwin, dimsê pêr dixwin. Xwarinê berê ne xweştir in ji yên ha? Belê walla xweştir. Ka ji min behsa meha Remezanê bike. Remezan berê çilo bû niha çawa ye? Xweşiya berê çi bû a Remezanê? Xwedê a berê xweş bû, xweştir bû ji ana. Xwedê ana va em ji xwe bi rojî ne, elhemdulillah em digirin mala me giş bi rojî ne. Erê walla. Xwedê ji we qebûl ke. Saeta te xweş be ya. Jî xweştir, sax be, sax be. Merheba ji te re yadê. Ser çavê min. Çawa ye? Sax Halê te çi ye? Baş e? Elhamdulillah Xwedê Teala em radê we bike hûn sax bin baş in elhamdulillah. Wey sax be. Yadê em dikarin navê te nas bikin? Zehra. Ji ku derê ye? Ez Dirbêsiyê bûm. Min hat laya pê xwe kir li Himêdiyê. Ez hatim gunda. Ev çend salê tê hatiyê vî gundî? Ya min ez nizanim. Ez Emrê te çi qas hebû dema dizewicî? 15 sal 16 sal. Zarok bû piçûk bû. A a zarok piçûk bûm. Min gund nedîtibûn. Kûçika digot eft min serê xwe dixist bin vê dexesiya xwe. Ê min nedîtibû el bela da mezin bû min nedî. Ez hatim îcar ez bûm ehlê gunda. Îcar ana tu tirsi dema dengê kûçika wan tên. Na la cota xwe dî dikim. Cot. Ez nanê sêlê nizanim. Tu nizan heya ana tu nizan. Na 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 bes a tiştê gunda min 12000 kerpîç birîne. Min ev xanî giş min lê kirine. Ana ev xaniyê te ye. A a. Te lê kiriye. Na hosta lê kir bes min kerpîç birîne. A. Ê herî, tenûr, lihêf, doşek tu çi bixwazi van desta kiriye. Giş kirine. Û pir jî ana bûyî giş teeb û ketî hestiyê wa. Min dê şêzana hebêm sekin dixwe, min nikarim ya dê ez nikarim. Çar şeş keçikê min in û çar lawkê min in. Min du keçik danê û çend mane? Te got çar keçikin, te di du dane du mane. Şeş. Çar mane. Çar mane erê. Xwedê wan kişaş ter bihêle. Razî bin. Zarokê te hemil cem te ne? Na, her kesê cem jinê xwe ne. Di xwedê wan bistrênê. Belê. Yadê karê we yê berê pir bû. Hûn ne diwestiyan, hûn ne teebî. La Çi radibûn siba heya ew kar gişt qedand. Azana melê ez radibûm ez çûm bîrikê qirşika azana melê. Nanê tenûrî bû. Diha em dihatin ro derdiket me nih nanê xwe lê dixist. Zaroka me li pişta me girêdayî me tenûra xwe da da me zaroka xwe da danî îca me nanê xwe lê dixist. Tu çi bixwazî me karê giran kir. Ma tu li wechê me nabîne. Ez îxtiyar bûm. Ana di meha buharî de salê em bêjin li gunda di meha buharî de çi kar heye hûn dikin? Anha me bexçê behcanê sor ê reş. Nê deynin dest pê bikin. Em ê dînin. Şitlin yan bizra? Şitle ka şitlê me? Ew jî li va de. Ava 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 şitlê me. Me qeftek anî ji mala cîrana ê din ez ê ez ê bikirim. Ne leheqî mêvanê min hatûn û çûn ne leheqî ez. Hûn çi diçînin? Behcanê sor û ê reş û îsot û milûxiyê û bamî û bermalka û bermalka li hewşê xwe ê hewşa bermalka. Hûn bermalka ji bo xwe hundira wan hûn datînin. A ji bo hundir erê wele. Û ana ev jî bexçe ye bes pincar pir di nav re derket. Gişî rakim xelas dê bikim bexçe. Ev ya giş çû bexdûn siveya reşa Veya te payîzî danîbû te kengî danî? Zû di payîzî min danî û wan xelas kir bes e. Ew ji xwe jê malê we yanî dixwar. Xwar eh. Gîzer in vana xestin ew xestin. Ez ê vê deyca giş bikim behcanê sor. Ez ê zibil li nav xim. Ez ê gişî bikim behcanê sor. Û ê reş. Wê kes alî te bike yan tê tena xewlo ke? Na ez û zarokê xwe ez tenê karim ez tenê nikarim yadê. Saeta wan xweş bê. Saeta xweştir bera. Û yadê karê pe nêr wan jî tu dikî yan na? Na keçik dikin. Ez nikarim bidoşim kulek destê xwe li min dixin. Ez hebê me û ebet xwe canê min gişî şîn dikin ez nikarim. Keçik dikin. Na ew elima ne karê no heywana wan bidoşin. Xwarin êm ê hewşayî bexçenê Gihê biçinim. Yanî karê xwe lev du pear kiriye. Na evana ê min ê din xwarin giş keçikin meshandin şiştin giş çek giş keçik dikin êm îşê xwe çike hewş tabiî min xudra tabiî min hew. Ez îşê Ew jî baş e ew jî karekî pir pîroz e. Wekî din ez tişkî nakim xwe kamî na wela. Ya di hinekî wilo ji min re tu dikarî behsa zaroktiya xwe jî bikî, te di zaroktiya xwe de te li bajêr te got tu ji Dirbêsiyê hatî vir te çi kar dikir, tu çi lîstok dilîstin? Me me tiştek nekir. Em muezzez bûn, em mukerrem. Lîstokê te yê berê tên bîra te? Me bi hebkê dilîstin. Tu hevalanê xwe li harê bû? Hew gelekî. Hew tu vê lîskê tenê dilîst? Hew me ev lîstin. Û ez kuzan bi şev jî. Ana tu jê hatî bû jî di vê lîskê de ne wilo ya? Erê êzan peyv jê hatî jî. Ê bi xwedê ev. Ez hatim ez belkî sê sala teqrîben li vir rûneniştim çar sala sebra min li vir nedat. Ez elimî bûm wey gunda sebra min lê nedat wey. Gund û tiştek lê tune bû seyare tune bû waste tune bû tiştek tune bû. Gundê we jî pir dûrî Dirbêsiyê ye jî. Saetek. Saetek. Ê wan ha me kêf kirîn hemd. Elimî. Ana heyata gunda xweştir yan bajara? Wallah bajar xweş e. Bajar xweştir e. Bajar paqijiyê, bajar tu çi bixwazî te ji xwe re bînî tê bînî. Kehrebe nehat, muwelid xerab bû. Walla em em vî muwelidê me em em kwîr kirin. 24 saet seyarê bivû bîn û bivû bîn û mazot tune ez ku zanim û zeytê dixwe û behdeley we. Lebeka wan heye. A behdeley. Erê wele. Belê ya dê saeta te xweş bêm kêf xweş bû me te nas kir. Ji bo ku em çîroka gund berfire nas bikin me berê xwe da vê malê jî ji bo ku em hinek pirsa derbarê gundê Himêdiyê jê bikin. Destpêkê em te nas bikin Apo. Naîf Mehmûdê Xelo. Apo emrê te çiqas heye? Emrê min 55 sal. Maşallah emir dirêj bê. Hûn çi eşîr in? Em baravan in. Baravan in. Ji me re dibêjin Cewzatî. Cewzatî em bil esil Cewzat in bes welakin eslê me baravî. Em ji Ana her eşîrek û navê wê ji tiştekî lê hatî kirin ji gundê ku tê de. Belê. Ê hûn barava bi xwe eslê wan hûn ji ku hatine? Hûn ji bakur hatine ji ku hatine? Em ji bakur hatine. Bakur. Kîjan herêmê li bakur? Em ji ser go Cewzat. Hedê Cewzat ez Cewzatî me yanî. Ser çava. Apo em dixwazin îro gundê Himêdiyê tiştê ku tu nas dike li ser vî gundî tu bi me re par veke. Yanî em bêjin ev gund kengî hatiye avakirin, eşîrê lê hene, kîjan eşîrê ev gund ava kiriye, malê destpêkê hatênê, navê gund kî lê kiriye. Tiştê ku tu zanî be tu me pê agahdar bike wê baş be. Tiştê ku ez zanim li gor ez tê digihiştî me ev gund gundê Mala Axê bû. Navê wî ez nizanim kê lê kirî lano ez ne welakin sê mal ê me me kirîne yek jê mala Hecî Îbrahîmê Xelfê Şêxê û Xelefê Şêxê yê û Xelo, Xelê Elî ew kalkê min e ev her gund kirîne. Çi eşîr bûn vana her sê? Yek jê Baraviyê û yê di Kurdikê ne. Kurdikê ne. Li cem me jî hene cîran di erdê mala axê di weda eliyet bûn sorka malekê û yek jî malek li cî ne. Ji wan dibên mala li cî ne. Ev mala Hecî Xelef. Ji min behsê bike evana her sê bavê ku te behsa wan kir ji ku hatin bi çi kerîn destpêkê em bêjin heya ana çend mal çêbûne yanî behsa avakirina gund bi giştî. Ev her sê malana bi hevdûr kirîne di sala çel û heşta niha dikirîne. Ji ku hatin her sê? Her sê mal taban ji bakur hatine bil esas hatin li vê deve hewiyane. Eşîrek jê kurdikî û yek jê baravî êk ev gund kirîne sê nav in û gundî jî taban hene. Mal yani tu dibê wek tu dixwazî şelo nehat heta niha gelek kes tê çêbûne êk mewcûd in ana dora 21 malê mewcûd in li gundê me û gelek jî derketine tê ev wedayek îro li hundirê Rojava de tê xuya kirin ev in. Jiyana vî gundî ser çi dibe ji berê di heya niha? Aha, jiyana gund ji roja roj de li ser ziraetê ye û li ser pez e. Xwedîkirina pez û ziraet. Em bêjin berê yanî hinekî tu ji me re behsa berê bike jiyan li vir çawa derbas dibû xelkê vî gundî çi kar dikirin çûn û hatinê wan çawa bû jiyana berê xweşiya wê nexweşiya ê tiştê ku tu zanîbî. Tiştê ez zanim berê ava hêlê bû. Va bîra me va li paş me ye avayê. Ava hêlê bû heyatek sab bû tarî bû yanî ber pez bû paleyî bû ev ez negihaştimê lê Tiştêk ji me re hat gotin ev bû yanî ev karê wan çol bû yanî pez û ziraet bû. Bêhtirî xwe yanî karê teab bû yê desta bû. Tê bîra te kîjan salê kehreba hat gundê we? Di sala not û dudwa de hat gundê me. Ez hazir bûm li eno veya îja el ser sekinî. Sala not û dudwa de bû. Ka ji min behsek dema ku kehreba hat gundê we, gundî çi digotin, kêfxweşiya wan, kesê ku dima ecêb may, mat may? Xwedê kehreba hat taban wê çaxê ew midîrê meselê aram bû wê çaxê destê dewletê de bû hebek suubatê wê hebûn yanî wasite bû a a bi ronî kirin wextê kehreba hat bi tekîd me gelekî kêf kir û rokayî çêbû. Televîzyon hebûn jî wê çaxê yan hîn nehatibûn? Xwedê ev motorê me yê biçûyê ke mazotê hebûn me ser vê dixist ew jî ew çi vêxistin yanî wek aniha em çi halî din. Televîzyonê ebyad û eswed. Ebyad û eswed. Ev. Spas ji bo te apo. Ji te razî bû ya ehle û sehlen ser çavar hat. Merheba ji te re. Ehlen û sehlen ser çavan. Çawê xaltîkê? Baş in sax in yadê. Halê te sihet îşallah baş e. Wala baş in sax in. Orta we rojiyê çawa ye baş e? Xwedê rojî xweş em ne tî dibin em hebkî birçî dibin em guh nadênê. Ew jî hûn ser fitara diewdên ne? Erê wey na na baş xweş e û dinya hênik û buhar e û. Rojiya îsal ket buharê de ev xweşbîniyayê hênik e. Ket buharî di hênik e her sal diket havînî wala em tî dibûn em me nikarîbû me nediqedand. Birçîbûn hê çi hela. Eslî û tîbûn e. Yanî her de rive digere wek berê rojiyê berê ku diketin zivistanî diketin buharî ne wilo ya. Tê bîra min carkê ket buharî va ana ket buharî. Hîna ez qîz bûm ket buharî. Va ana dîsa vegeriya. Va em pîr bûm va neket dîsa buharî. Yadê ka em te nas bikin navê te çi ye? Navê min Xezalê. Xezalê nav li dinê bê. Tu ji vî gundî ye? E. Yani tu bi xwe ji gundê Himêdî ye? Ez qîzaniya xwe li vî gundî ma bavê min vê de ne û li vî gundî jî mêr kiriye. Emrê te çi qas heye? Em ê bên 60 ya. Te bê 60 yani mestir ya biçûktir bi xwe? Xwedê biçûktir mestir em ê bên 60. Dê li hel wesat. Erê şênay vera. Zarokê te hene? Xwedê wan ji te re bihêlê. Tu dikarî ji min li behsa xwe bikî berê te çi kar dikir li vî gundî te çi kiriye te çi nekiriye tu ana çi karî dikê tu ji dayika xwe elimî çi? Xwedê me berê em li vir bû qîzanî me pembo diçinî em rikaş dikir me çikak dikir qîzaniya xwe em diçûn hewaşê em diçûn emaltiyê. Hewaş hewaşa çi hûn diçûne? Pembo wê me her tişt dikir. Em me pez xwedî dikir, em diçûn bêriyê, me dew dikira, me her tişt dikir. Û niha tu çi karî dike? Niha ana min karê wekî berê nemaye. Qîz dikin, bûk dikin, em nema tişkî. Ê hûn tiştekî nakin. Ê em pîr bûne, me rehetiya xwe stendî, em nema kara dikin. Virde wirde alî qîza, alî bûka hûn nakin. Xwedê tiştekî ji me tê, em derin mirîşkê xwe êm dikin, em derin kuleka doşin, em wan. Heywana jî xwedî dike hê. Kuleka xwedî dikin, em wan doşin, em wan êm dikin. Bûkîşê xwe pê nînin veya eveya tabiî pîrayê. Yani we karê xwe ferzandî her yekê tabiî tiştek heye. Feşî xwarina giran bi a mêvana bi ez çê dikim. Firavînek giran bi ez çê dikim. Yani wek çi firavînê giran xwarinê mêvana ê giran hin hîna çê dikin? Em ê berxekî şerjê kin ya em ê karekê şerjê kin em ê wê mêvanê me bên ew nizanin ez çê dikim. Tu bi xwe yanî vî karî wan kişî dikê. Tenê di. Û ev xaniyê te ye ji xwe ne? Ev xaniyê. Ev xanî te lê kiriye yan ji berê de lê kiriye? Xwedê me lê kir. Ne min lê kir ha. Te kî mesela? Zûrê min lê kir, mala pê min lê kir. Wan gişa tevdî yanî lê kir. Te karê herriyê û seyandinê ev tiştana jî kirine? Xwedê erê avaya xanî ma bavê min ê Xwedê heriya wî kerpîçê wî min giş kir mû biranê xwe. Keda te û teba te tê de heye. Keda min û teba min e. Gerek ana wextê her carê rûnê tu bêbeştê ortê ê min e. Erê ji wan dibêjim wê. Texsîr nake yanî. Ez ê veya ez ana li we helal nekim giş xaniyê min û teba min e. Em bêjin av li vî gundê we heye yan berê we diçû ava hêlê bû? Berê bîra me heval orta gund bû a hêlê bû. Me tanî bes ana me her yek bîrek di hewşeyê xwe dikolanê û henefî ji mer ji şerefiyê tê gundek ji me gordeyê ji mer tê her sibe ava me berra didin av pir. Erê xwe. Kêmanî di avê dewlo tune. Bû berê ma tune wê. Ana nana hemdulillah ava me pir û henefiyê me hene heta nîro hene. Tu nanê sêlê wan û tenûrê lê dixî ya na? Tenûrê lê dixim ez ê sêlê lê dixim. Ew jî baş e nanê tenûrê û sêlê xweş e. Erê wala. Ana me zanî va me yana lê xistivaya tê me sewrandivaya. Çû carek dî ne wilo ya? Zanî bû e. Erê wala. Saeta te xweş bi yadê. Sax bin. Ehlen û sehlen. Merhaba ji te Riyadê. Ehla û sehlen. Tu çawa yê? Sax be. Sihet çawa ye? Baş rehet e? Xwedê îdare ye baş elhemdulillah sax bin. Wat li bê tizbiyê jî dikişênê. Eh. Tu çi dibêjî wextê tizbiya xwe dikişînî? Ê walla em ji xwe re navê Xwedê dibêjin tişt mişna. Selawatê xwe dikin. Selawat xwe. Xwedê qebûl bike. Yadê ez karim navê te nas bikim navê te çi ye? Navê min Xezalê ye. Xezala Hecî Hesen. Yadê Xezalê tu bi xwe ji kîjan gundî hatî vir? Ez bi xwe ji Boxazê ez hatime Boxazê a Sedê ez hatime vir û cergê em hatin û em li vir in em ji vir neçûn. Ev çiqas salê te tu zanî ji me re bêjî ev çend salê te li vir e? Walla ez nizanim yanî ez nizanim emrê min ka çi qenda aniha. Aha. Teqrîbê 30 40 salê te 50 salê te heye. Erê erê bêtir hey erê walla ma em mezin in ma em ne biçûk in. Çend zarokê te hene yadê? Çar lawkê min in û çar keçikê min. Xwedê wan ji te re bihêlê Rabbî. Yadê tu dikarî ji min behsê bikê te li Boxazî berê te çi kar dikir? Bi Xwedê em koçer bûn berê em li wir em koçer bûn pezê me hebû em diçûn Çayê Evdilezîzê em diçûn Tirêfawî em diçûn Genterî em digeriyan yanî erdê beriyê fireyê. Em diçûn beriyê bi Xwedê me tu kar nedikir. Ê îca Û piştî tu hat vî gundî te çi kar kirin? Piştî ez hatim vî gundî bi Xwedê me çi dikir em diçûn ser pembiya û wekî din me karê malê bû me tiştek nedikir ma wê çi bikir. Karê we pir zehmet bû yan na? Wele berê zehmet bû ava hêlê bû bi Xwedê em pîrekê gund carna çar heb pênc heb me şirî tê digirt û yek ji me li ber dewlê bû ava hêlê bû. Roja we giş li ber avê derbas dibû. Bi Xwedê didan. Em di sibê û êvarî em ser bîrê. Me digot Xwedo Rebî em firaxê xwe dagire em bibin malê. Û we çekê xwe wan jî li ber bîrê dişiştin, we li ku dişiştin? Na wela me li malê dişiştin. We bi neqla tanî malê û li malê we giştin. Tatila tanî, me bi teneka tanî, me tanî malê. Me carna piştî wê eyamekê ev xirxirk çêbûn me firax dikirin xirxirka tije dikir me tanî. Me bi destal malê me av ser tifikê germ dikir û me bi destal. Îcar ana dermanê çeka wan derketiye. Berê we çek bi çi dişiştin? Me berê me berê bi soda dişişt û jêr digot maçîk hebû me davê nav avê ê av tehl bû. Ava gund tehl bû her derê yanî tune bû. Me davê nav ew soda wek arvan bû. Ê jêr digon beşra ew jî hebû giş hewa qetê wa bûn me davê nav dihiliya ava me dibû wek şîr û cag me berra ser de ava germ û me bi sabûnê û de bifirkîn û bi qeweta desta me paqij dikir. Pir te'b û westandin bû ne? Ê wela te'ba ê pir bû me te'b distend. Berê xweştir yan niha pîrê? Ê wela berê berê xweş bû ma ne gine xweş bû hekarê wê hebû jî yanî tiştê me giş mitwefir bû. Ana berê hûn û jinan wextê li hev vedihewiyan we behsa çi dikir, we çi ji hev dûr digot, we qala çi dikir? Ê ma bi xwedê pîrek in te dî pîrek digihên hevdû ma wê qala çi bikin ev ê bê wela zarokê min niza çilo bû ev ê bê ya bûka min çilo bû ev yanî sewal me. Behsa bûkê xwe dikir. Erê wela me dikir ma çi me nedikir. We behsa xesûyê xwe jî nedikir. Bi Xwedê me bi xwe ê me xwesiya me yanî me heqwendî nedî. Tada wê li me tune bû. Me jêr digot pîrê tew. Lê ema ê berê hûn dirûştin we qala van tiştan. Ê wela ev tişt miştana bûn. Welê mala û qey saetek maye em ê car diherin ser bîrê. Me tişt miştê werê bû ma. We çend tenûr nan lê xistine we îro çi kiriye û hiriya pezê xwe we jê kiriye yan na? Bi Xwedê ev gola fire bû dora golê giş hirî bû. Biskê hiriyê. Em delavê wê rûdiniştin û me hiriya xwe dişişt. Û me tanî malê me dawdişand û ser têla. Kir livîn piştre. Me dikir nivîn û hewayî. Belê yadê saeta te xweş bê. Spas ji bo te. Ser çava ahla û sehlan. Merhaba ji we re. Hela. Çawa ne? Baş e. Em navê te dikarin nas bikin? Hêlvîn. Hêlvîn navê te çi xweş e. Tu zan çi mana navê te ye? Kuniya me? Ne mana wî, wateya wî tu zanî? Na. Kesî ji te re negotiye. Navê te çi ye? Dîlmaf. Dîlmaf. Navê te jî xweş e. Û navê te? Silêman. Hella Silêman. Û navê te? Raxib. Raxib. Hûn hemû ji xwe re hevalê hevdûn bi hev re dilîzin. Belê. Hûn diçin dibistanê? A. Belê. Ka wê kî ji we ji min stranekê bêje? Ez. Tê. Tê strana çi ji me re bêje? Nisrînê. Nisrînê. Ê de ka ji me re bêje. Dest kuştim Dest kuştim Nisrînê Dilêm xwaze te bînê Kulîlka sor şînê Dest bîr kirim lê Saeta te xweş bê. Û hûn jî nizanin strana bêjin. Tu nizanî. Û tu jî nizanî. Belê. Tu jî nizanî Raxib. Na. Di saeta we xweş bê. Sax bê. Temaşevan şopînerê Dirbêsiyê FM guhdarê me yê ezîz û delal li vir me gerra xwe li nav gundê Himêdiyê bi dawî kir. Me tarîxa vî gundî jî nas kir, ji sê bavan dest pê kiriye hatiye avakirin. Him jî eşîreyê ku lê hene renge rengan e. Eşîreya Liciya hene, Kurdika hene, Sorka hene, him jî Baravya lê hene. Bi hevdûr jiyan kirine, derdora 20 û malekê ye li vir hene. Gund jî em bêjin topraxa wî derdora 3000 donim erd e li vir heye. Li ser xwedîkirina pez sewala jiyan dikin her wiha li ser çandiniyê. Me xelkê gund hemî jî nas kirin bêhtir em bêjin rengê jinê xwe da der ji dayikên hêja li vir hene dayikên delal pir silavê me ji bo wan hene ji bo malbatê wan jî hene û ji xwe buhar e di navê buharê de em jî kêfxweş bûn ku me berê xwe da vî gundî mîna hemû gundê me yê dinê niha em xatirê xwe ji we dixwazin hûn her şad û bextewar bin.